Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan sat, bînerên Êvara Badînan xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja ji dem re bî mêvan dariya kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî din bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî, ev rû kem rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Salah Ebdulkerîm, cêgirê serokê sendîkayên kirêkarên Kurdistanê liqê Dihokê. Babetê me yê ev rûke anahiya xwedê dê girêdayî bîtin ku ev rûke dibîte roja cîhaniya kirêkaran ku li Herêma Kurdistanê jî me kirêkar hene lewma ev rûke em vê rojê li hemî kirêkarên Kurdistanê û bajêrê Dihokê pîroz dikeyn. Hêviya leşsaxiyê û giyansaxiyê bi we hemiya dixwazîn. Hêvî dikeyn em û ew pêk ve bişêyn Kurdistanekê ava keyn, Kurdistaneka em hemî tê de bijîn wekî yek. Lewma Ebru Keme mamostayê berêz mêvan kiriye jî ku sebaret vê rojê û me çend ronkirinek bi diyar ketin kar û çalakiyên vê rojê heman dem demê behsê kêşe û arîşeyên kirêkara keyn. Kirêkar yan her kesekê diyê berêz jî şêtin rêya wan ji mar ewên ser şaşa me diyar, peywendiyê me bike sebaret babetî. Her pirsiyareka hebîtin dê gehîte mamostayê û dê hewldayîn bersivê jê wergirîn. Mamostayê berêz, destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava û roja kirêkaran jî li te û hemî kirêkaran pîroz bî. Zor sipas bo te, zor sipas bo bernamecê te, hêviya serkeftinê bo te jî dixwazim. Ez jî cejna kirêkara li hemî kirêkarê di Kurdistanê pîroz dikim, ê cîhanê pîroz dikim. Serê rêz û îhtiramê bo qurbaniyê di karî û şehîdê li bizava kirêkarî çemînîn ev bike borîna 130 sala bi ser xwepêşandanên Chicago ve û 117 sala bi ser roja diyarkirina roja êkê eyarê bo roja kirêkarê cîhanê. Zor can e. Mamostayê min, em ê behsê wa kar û çalakiya keyn ew ê sendîkayên Kurdistanê liqa Dihokê evrûke pê rabûy. Hewe evrûke Dihokê de Çi bizavek, çi çalakiyek kiriye ku kirêkar bizanît ev rûke rojeke bi wî ve girêdaye? Bi guman ev rûke rojayekê eyarê û berî du heftiya li pêşîneke me amadesazî dikirin bo vê rojê. Helkeft vê rojê me li pêncşembê roja 28 heyvê em rabin bi sazkirina xwepêşandanekê bo ber derê Encûmenê Parêzgeha Duhokê. Tê de heft xal me berz kirin bo Encûmenê Parêzgerî û me daxwaz ji Encûmenê kir ku bigihîn te cihê peywendîdar. Ev çalakiya me li pêncşembê hate kirin. Dîsan şembiyê dihî sîhê heyvê em rabin bi heweka xwînbexşînê. Heft sendîkayê bi ser yeketiya me ve digel hevkarê digel Yeketiya Sendîka Kirêkar di Kurdistanê Leqwe Duhokê. Heweka xwînbexşînê jimareka zora kirêkara li penka xwînê amade bûn û xwînbexşî bo birayê me yê di pêşmergeyê ku ev rûke ew li çeperet bergiriyê ji miletê me dikin û heger ew li wê rê nebûn ev rûke em bi azadî li vê rê nedibûn û em bi azadî nedijiyayîn û me ev proje nedikirin. Dîsan ev rûke spêdê em ê dirabûn bi gêra seredana çendîn cihê dikarî û proje û her cihekê kirêkar lê bit û dabeşkirina şirînahiya ser kirêkara ku rojek bit em hestekî Boyî peyda kîn ku sendîkayeke heye ya li pişta wî û haş wî heye û yê di pêk ve girê dayne seredana van hate kirin û dîsan ji dehê beyanî heta saetêkê nîvro li baregahê me yê Yekitiya Sendîka Kirêkarê di Kurdistanê pêşwaziya mêvanê di berêz me kir evê hatîn seredana me kirî pîrozbahî li me kirî. Her dîsa di vî demî de vê gavê li Akrê vîstevaleka tête kirin li Dînarte bi helkefta vê rojê ya. Bo saxkirina vê rojê. Zor can e. Mamosta, cenabê te behsê hindek xala kir ku zorbeya we ew in, yanî berî heftiyekê yan du heftiya heta evrûke hatînek encamdan. Bes heger tu pisyarê em bêjin ji kirêkara bikey, li cihê xwe rabî û biçî ka heta tu digehiye her cihekê dî bîtin, bêjiye kirêkara tu zanî ku evrûke rojeke bi roja cîhaniya kirêkara yanî ya te ey kirêkar, Bîtin hindek bêjin e ez zanim bes zorbeyê li bajêrê Dihokê jî tê bêjine te nexêr ez nizanim. Eger bo çi divegerît ku heta vê gavê kesan hebin li Dihokê kirêkar bin û kirêkarên fiilî jî bin, nezanît rojeka heyv rojeka kirêkar e. Xeletî li kîrê ye? Xwe kirtibî roja kirêkar e veş 1899 were li kongrekî li Parîs hate girêdan û ev roje diyar kir roja cîhanî ya kirêkar e. Bes bo çî xelk nezanî? Qurbanî ye û tu bêj 1899 heta vê gavê ev e 117 sal e. Salane vê helkeftê çalakî têne encamdan, xwepêşandan têne kirin, aheng têne gêran. Boçî xwepêşandan yanî cenabê te terkîz eve du care ser xwepêşandana diket. Boçî xwepêşandan dê kirêkar xwepêşandan dike. Kirêkar yanî regezek fakterekî serekî ye di avakirina her welatekî de. Şîn tu bilêt wî diyar in, tu cadekê bînî, tu baxçekê bînî, avahiyekî bînî. Ev ê pitirîn zehmetê de birî kirêkar bûye û cihê daxê yê yekemtirîn mifa jî jê wergirtî kirêkar bûye. Ve rêzgirtin bo vê, bo ergê wan, bo ev karê ew dikin, rojek bo hate diyarkirin û ev roje 50 sala li berê hingê jî kar bo hate kirin rojekî bo diyarkirin. Vê ev rokeyê kir heta vê gavê hindek nezanin ji me ve kêmasî îhtîmale bo wî bi xwe dizêvirit. Heker li cîhanê xirê ev roje bi tirî sed dewleta tê tesaxkirin. Roja cîhanê ya kirêkaran. Bes dibêjî kirêkarê çit em çûn erdekî şol dikit an şol nekit ev şolkirine dureşê şolî bi rastî nî. Ev rikeyeke roja cîhanê ya kirêkar e meseleyê ber met'emê neştê wê ber panzîxanê neştê wê ber findeqê Em nabêjî neçît bila Jiyan hemû dê biçin. rast e. Zor can. Mamosta Ya bes. pêtiviyê xudankar yanî ew roja vî dite şolî beramber vê rojekê li wê heftiyê îcazê biditê moletê biditê ya moçe yan jî ev kirêya wî ya ev roket ditê ya du qat biditê. Hewe tensîqek gel xudanên kara kiriye ku her çi nebît şirî ne yek hebît beramber ev roke. Bira çiklêtek jî bît bes bêjtê kirê kar ev roke roja te ye kerem ke vê çiklêtê wergire ez destxweşiyê li beramber westiyana te dikim. Xwe zorbey ke xudankara em jî destxweşiyê lê dikîn ev ê ev kara kiriyê dirabîn ev roke mesela şirînahî yan çiklêtek danaye wêrê bo kirê karê dixwe. Hemahengiya hebûye gelekayê agadariya me ya kirî geleka jiya we kirî bê bêjne me mala wan ava be destxweşiyê li wan a dikîn û yê hê jî cihê daxê yê ho nekiriye îşallah ev jî saleka dî Zor can e. Hewe çend hewl da ku di rojeka wekî ev rûke de hindek kesên em bêjîn pile berz yanî xwedan pile li Herêma Kurdistanê ku ev rûke ew jî her çi nebîtin çend demekê kêm Digel kirêkarî bijîn, bêne nav texa kirêkarî de, yanî kî bî tu bêjî em bijîn serokê perlemanî, serokê hikûmetê yan em bijîn heta hewe wekû sendîka xwe gehan ba serokê herêmê ku bêtin evrûke destxweşiyê li va kirêkara bête kirin yan jî em bijîn her çi nebî çend demekê digel bîtin da bîte tiştek em bijîn heta ku evrûke gelek kirêkar pê axivbana em jî her çi nebît wekî wa welatê derdûrê me Me bi xwe tiştek jê girtba, ev kesên hosa nav kirêkara jiyaban evro çend deqîqe heka. Bi xwe gelek bîrokeka can e tiştekî hosa hat baye kirin û cihê daxê ye li welatê me çi tiştê hosa min nedîtiye hindî evrokê min ragihandin dîtî min çi tiştê hosa nedîtiye. Bît heta de em bêjîn destxweşî jî heta vê gavê lê nehat bîte kirin ji layê evê. Zorbey layena serokatiya herêmê û hikmetê û layenê dî hemiya pîrozbahiyê derê xistîn mektebê siyasiyê partî siyasiyê Kurdistanê astê parêzgehê parêzgeha û layenê hizbî û hikûmî beyannameyê derê xistîn vê pîrozbahiyê li kirêkara kirîn hevxemiya xwe ya bo derberî daxwaza kirî jiyana wan baştir lê bêt bes pî şêwazê tu dibêjî cihê doxê ye min jî nedîtiye û xwezî tiştekî wisa hebûye da Zor can. Mamosta em dihîne ser kirêkarî û arîşên wan a. Li bajêrê Dihokê cenabê te wekû cêgirê vê sendîkayê kirêkarî li devme li bajêrê me çi arîşe hene? Xwe kirêkarî rêje arîşêt mezin ê tên. Taybet ev qeyrana peyda bûyî arîşeyet mudaaftir lê kirî. Mesela zorbeyî birî Bijîn ji 2003 heta 2014 heta nêzîkê 15 jî zorbeyî berhemînerê derve qesta Herêma Kurdistanê kir, kertê avakirinê da, kertê dî da, kargeh vekirin, kar li vê rêwijandinek peyda bû, delîvêt karî zêde peyda bûn, kirêkarê me ev kar ket. Vi gavê ev qeyrana bi ser herêmê de hatî, bigire ji du sal e ev şerê hatiye sepandin ji layê DAIŞ'ê ve bo me. Birîna budca Herêma Kurdistanê. Welê kir yanî ev kare gelel kêmî bidin. Vica ev kêşê li vê gavê em tûşî dibînê zorbeyî wan ew e kirêkarê delîva karkirinê ji dest did êk. Û ji layekî dî ve gelek kompaniyê tên cihê daxê ye mesele bêyî pêgîriyê dixwe îltîzamatê dixwe cêbecê bikit. Mafê di kirêkarî bi diristî biditê. Mesele ya bar dikit karê xwe têl to çit û ew kirêkar dimîn te li wêrê Porê wî yê maye li tev. Girêbest digel vî kirêkarî nîne, em bijîn hikûmetê girêbest digel nîne ku ev kompanya neçî dê hindek kes jiyana we betal mênîtin. Ev e ek ji xalê serekiyê daxwazê me bû. Tu biçî jî parê we bideyê yanî. Roja pêncşembê ev xwepêşandana me kirî ku em daxwaz me ji hikûmetê. hikûmetê kir, guvaştinê ser van kompaniya bikir. Ev kompaniyê çûn jî mafê kirêkaran nedaynê, rikêt xwe hewl did wî mafî bo bizivirîn teve û ev kompaniyê li vêrê jî heger yek biçe ji vêrê pêve tu ser mercekî bisepînî ku yekem tişt mafê kirêkara ew ê li dev kar kirî ka parê wan maye li dev ka çi tiştê wan maye li dev hemî tiştê wan bide tê û şînî biçe. Zor car. Mamosta em dê bê peywendiyê wergirîn û vegerine ve. Kak Mihemed êvar baş. Êvar baş biray başî. Serçavên min dengê Kak Mihemedî nayê hevalan. Alo. Belê Kak Mihemed kerem ke. Belê wela baş in bira çawan in baş in. Serçavên min zor spas. A wela ne hikûmet ne sendîka çi nekiriye bo kirêkar. Belê. Kirêkar heye li kirêkar heye li bîna ber demî demirî. Ne teqaud debî ne hîç. Kirêkar heye 20 sala kirêkara teqaud nebûwa. Kirêkar heye بە 10,000 12,000 ئیشی پێ دەکەن. سەندیکا چی کردیە؟ ئێستا هەیە کرێکار هەیە مریە. لە بینا بەر بووی تۆ لەسەر ئیشێ مریە تەقاعود ناکرێ برا. بەلێ. کرێکار هەیە 20 ساڵە کرێکارە تەقاعود نەبیە. کرێکار هەیە بە 10,000 ئیشی پێ دەکەن بە 12,000. سەندیکا هیچ مافەکی کرێکاری دابین نەکردیە. زۆر مەمنون. نە حکومەت نە سەندیکا. زۆر زۆر سوپاس بۆ جەنابی تە کاک محەمەد. مامۆستا ez bawerî me te baş guhil کاک محەمەدی بوو. دەستخۆشی کاک محەممەدی دکەم سەبارەت بێژێت کرێکارێ هەی مەسەلە گیانێ خۆیش دەست یانێ خۆش دەست دایش ده طابقیه دو طابقیه مهم یعنی ئێل سەرکاری مری ئەڤ ئێل هەمی جهاجی هەین کرێکار هەیە 20 ساڵە پتر ناوا کاری دا خانە نشین نەبووە کرێکار هەیە ئەڤروکە کارێکی گەلێکی قورس کرد بەرامبەر 10,000 و 10,000 یعنی هەر بەر چ ناکەویت ئەڤروکە الهەرێما کوردستانی. سەبارەت پرسیارەوە یەکەم تشت کرێکار وێت بێتە دەستەبەرکردن دا بێتە خانەنشینکردن چاوە بێتە دەستەبەرکردن؟ ئەو کرێکار جهێکی کارت کرد ئەوە دێ رابط چی ئەو سەردانە ڕێڤەبەریە دەستەبەرکردنا کۆمەڵاتی بکرد چی ئەو لیژانێت پشکنین ئەوێت سەردانە وێرێت کن دێناوێوی تومار کن 17 سادش موچێوی دێکوژن 12 سادێ ئەوێ ئەو کارت کرد لێری یەکێ لەبەر کارگەهەکێ کە لەبەر خواردنگەهەکێ یەکێ لەبەر فندەقەکێ ئۆتێلەکێ دێ 17 سادێ ژێ کوژن 12 سادێ خودانێ کاری دێدێت و 5 سادێ کرێ کار دێدێت. هەیوانە دێوان ئابونا دنە ڕێڤەبەریە دەستەبەرکردنا کۆمەڵاتی و ئەف کرێکارە مافدارە هەر دەمێکە خودێنەکە تووشی ڕیدانێکێ بووە کە عەجز بوو چێ بوونە شیا کار کرد موچەک دێ بۆ دەرکەوت. باشە مامۆستا ئەغە بووی بەدی چل بەنایەکی کەی؟ گیانێ خوش دەستدا دێ هەر بووی موچەک دەرکەوت. چل بەنایەکی کەین ئەڤە مەگوتی نسبەت بەنایەکی مە کێشەکە سەرەکیە هەی بلێ ئەزانم کەرتێ ئاڤاکردنێ و ڤت بێژنێ عمال المەساتر. بەلێ ئەڤرو کەیل وێرێ سبایل ئاڤایەکی دی. ئەف کەرتێل جیهانێ خڕێ ئەف کێشە گەلەک ئالۆزە دەستەبەرکردنا وان ئالیەتێک پێدڤێت مەسەلەیە زەحمەتە لە هەرێما کوردستانێ یاسایەدا ئەف مافە نەداڤانە. یعنی یاسای ماف بۆ نەدا بێک و ئەڤە بێنە دەستەبەرکردن ئەو بۆ خۆشبەختانە لە 2012 وقتی هەموارکردنێک سەر یاسا خانەنشین دەستەبەرکردنا کۆمەڵاتی چێ بۆ ژمارە 4 ساڵە 2012 برگێک تێدایە هاتی دەستەبەرکردنا هەلبژاردەیی یا اختیاری. بۆ وان کەسە ئەڤێل وان کارا شورت کرد مەسەلە خودان کارێک نەبێت وێ ڕێژە ئابونا بدێت و میکانیزمێکی بدانن و ئەف کرێکارە خۆ دەستەبەر کرد کادێ اشتراکێت وی چەوە ئێنەدان ئابونێت وی. بەڵام جێ داخەیەت وێ یاسایە دەیە گوتی دەسەڵات داین ئەنجومەنی وەزیران کو سیستەمێکی دەربێخت تێدا دیار کرد ئالیەت تا vê چەندێ. جهه داخەیەش 2012 حتا vê ئەف ئەنجومەنی وەزیران ئەف سیستەمە نەدەرێ خستیە. و ئێکش ڤان خالد دەخواستکردنامە ژی هەر ئەڤە بوویە و لەزێ بکەن سیستەمێکی دەربێخن دا ئەف کرێکارێل ڤی کەرتی شۆڵکن بێبار نەبن شوان ئەمتیازات. مامۆستا دیڤ هەردوو پەیوەندی وەرگین ڤەگەرینە بە تمامیە. کاک عەبدوڵا ئێوار باش. ئەلۆ ئێوار باشتر سەرچاوت من زۆر زۆر سوپاس. بله فراتنا میوانی دەکەم. ممنونی تەمە کاک عەبدوڵا فەرموو برا. بله ڕۆژا کرێکارە جەژنا کرێکارە هەمی کرێکارە پیرۆز بکەم سەر هەمی ماجی بکەم. زۆر زۆر سوپاس. لێرە من تو پرسیار پێیانە. بله. بله ئەمسانین یا پێتیڤی بۆ کرێکاری ناوتێکردن ئەمسانین. بەری از vê بارێ مە حکوومەت عێراقێ مرکزی درختنا موچەی که سەد هەزاری بۆ هەمی کرێکارە. ئەوێ سەر بۆ عێراقێ بەسەر بەغداوە. بەس بۆچی حتانێ کە سندیکا کرێکاران ئەف بزاڤە نەکریە بۆ پشتێ موچەیەکی بچووک بۆ دابین بکەن. بله. و پرسیار درێژی ئەرێ چ پلانێک هەیە دانانە سندوقێکە حاجاتا بۆ نمونە ئەگەر کرێکارێکش کارێ خۆ. Bo nimûne cihekî wî şikest, meşe bête ser karî an em emrê xwe dê kir ku bişên ev sindoqe bişên jiyana wê pê xweş bikin mesela Belê. mayî. Memnûnê te me kak Abdullah zor spas. Kak Barzan êvar baş. Êvarê toş baştir kak Bulbul can. Ser çavên min zor spas fermo bira. Kak Bulbul dest xweş bo cenab dest xweş bo te were kir. Bi xêrhatinî mêwanet dekim. Bi rastî min komelek pirsyarem bo mêwanet heye. Bi kurtî hindek pirsyar lê dekim. Yekem pirsyarem kêşey him serekî gewretirîn kêşeman ew ye ke em bira bira bi rêze lêre danîştiwa yanî min rêz û hurmetim bo cenabî. Hiç jî tê nakirê leber ewey me ew eger sendîkayê kirêkaran eger şitêkî tê bikirê dê bibe perleman û yasayekî bo derbiçe bo kirêkaran. Yanî ema baştirîn belge bo êma bo hemû kesêka bo ew nêwanê be rêze tişt. Yanî perleman ditwanê karêk bo bo kirêkarana bika ya siyasayekî bo derbika bilê bem şêwe bem şêwe. Bes min tê alê rojî pêşem خۆپیشاندانێکیان کرد برای بەڕێزەکەم خۆ من ئێمە هەموومان بینیمان هەموومانش خەڵکی بادینانین ئەمە خۆپیشاندانێکی حیزبی سیاسەتە بۆ بەرژەوەندی حیزبێکە ئەم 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 شتە ئەکرا ئەگەر تۆ دەتەوێت لە ڕێز لە کرێکاران بگری ڕێز لە کرێکار بگری برای بەڕێزم تۆ نابێت لە هیچ وڵاتێکە کرێکار بێنی بۆ ناو هەرێمی کوردستانەدا کرێک کرێکاری ئێرە کاربەدەست بن یان تۆ ناکرێت کەسێک پۆلیسە بەدەهان بەلگە پێ ئەدەن برای بەڕێزەکەم منیش خەلکی بادینانم پۆلیسە شۆفێری تەکسیە مامۆستایە شۆفیری تەکسیە بەدەهان کێشەی ئاوا بەدەهان کێشەی ئاوامان هەیە لە لەم بادینانە برای بەڕێزەکەم ئیتر من پرسیارەکەی من ئەوەی کێشەی هەمی سەرەکی سەرەکی کەسێک ببێنەوە کە سەندیکای کرێکاران بێت بەرپرسێکی سەندیکای کرێکاران بێت کەسێکی بەلایەن بێت سەر بە حزبی دەسەڵاتە نەبێ لەم بادینانە یانی من نازانم ئەم مێوانە بەڕێزەت یانی دانیشتنی من ڕێز و حورمەتم بۆی دانیشتنی ئێرە و ئەم تەوەرەی کە پەخشی ئەکەی هیچ لە مەسەلەکە ناگۆڕێ بۆچی لە مەسەلەکە ناگۆڕێ من بەس پێ ئەڵێم هیچ شتێک ناتوانێ هیچ بڕیارێک ناتوانێ هیچ شتێک ناتوانێ لە بۆ کرێکاران بکرێ ئەگەر لە پەڕلەمانێ دەرنەچێ زۆر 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 سوپاس بۆ تە کاک بارزان دێ بەرسڤاتە گەهیتن مە پەیوەندیەکە بەلێ مامۆستا کاک عەبدولات بژیتن ئەم بژین پرۆژەین حکوومەت عێراقێ دا وسا دەرکەفتیە کو هەر کرێکارەکێ هەبیت کرێکارەکی فعلی بیتن مەهانە هەیڤانە 100,000 دینار بوو بێنە مەزاختن ئەس نزان چەند ڕاستە ڕاست نینە من گوه لێ نەبووە ئەنزام جەنابێتە چەند ئاگاهداری سەرە لێت بێژیتن بۆ چیمەل هەرێما کوردستانی کارەکێ وساینە کو کرێکاری فعلی کۆنزان ئەڤە کرێکارە ئەم بووی مووچەکێ ئەم بژین بەسیت دەستە سەر کەین یان ئەم بژین دەست نیشان کەین ببورە. دەسپێکێ دەس خوشی لە هەردوو کات کەم برادەرت پەیوەندی کردی دەنگی وان ژی نەدگەهشتە من. من دەخونە بێ سەبارەت وی بابەتێ 100,000 لە عێراقێ ئەڤە لە ڕعایە ئیجتیماعیە تێتە دان بۆ خەلکێکی وزارەتا کارێ دای یانی ما ئاگەژێینە کو تەحدید کرد بت کرێکاری. بەلێ. و گەلەک برادەرێت بەغدا و هەکەر لە هەرێما کوردستانی گوتی بۆ کرێکارا دێ گەلەک کرێکار دەرکەون. هەکەر بۆ هەرێما کوردستان ژی تشتێکە وەسا بکرد گەلە باشە بەس بوارە دڤێ قەیرانێ دا گەلەک زەحمەتە تشتێکە وەسا بێتە کردن. زۆر جانە. بیشتن تەمان دەمدا بیشتن هەوە سندوقەک دانایە بۆ هاریکاری کرنا وی کرێکاری ئەوێت ئاڤاهیەکێ دا بکەویت ئەوێ ژیانا وی ئێکجار بەرتەنگ بیت ئەوێ تووشی نەخۆشیەکێت بیتن و حەتا دیمایە کو ئەو سندوقە بشێت هاریکاریا وی کرێکاری بکەتن و یەکێ کو هەرچنە بیتن پیچەکە ژیانا خو بڕێڤە بەتن. خو me ew babet temam nekir. Ev ev birader krêkar hekerî desteberkirî bit. Ev li vir sindoqa xaneşîn desteberkirina komalatî ji wê Heker kevîte bin warên ma ewên me berî vê gavê behs jê kirî. Belam heker yê desteberkirî nebit û tûşî haletekî wisa bî sindoqek me nîne. Belam ke wek neqabe em hewl dîn pirêka xwe sendîka ava kirinê û mekteba tenfîzî harîkariyekê bo dabîn kîn. Belam zorbey caran ew harîkarî îhtîmale ne li wî astiyê yê me jî divêt. Harîkariyeka gelek basît e çimku min gelek cara ji kirêkara jî got lê we yanî bihayekê pareyê wisa yekê me mirov şerm ket heqet bîştin ku ev e sendîkayeka vî vî pareyê didetin ez barê me ekî cenabê te pitir me Tu zanî eger Xwedê neket ê giyanê xwe ji dest de tu çendê bidî yekê me bo. Bes heger êk tûşî nexweşiyeka giran bû banekî da ket dest û pêyekê wî şikest hînê wê gavê çi derê harîkariyê dîv şiyanê xwe ku ji me nahête gotin bes dîv harîkariyê xwe em ku ji me na na ku ji me ji paşê ji qayde ye. Bes hind pê çêr bit mesela. Îhtîmalek kirêkarek dê tûşî haletekî bit muhtacî 20 wereqa, 30 wereqa. Niştegeriyekê ya giran. Niştegeriyekê. Di vî haletê de îhtîmala dabînkirina wî kujmî nabit. Ev kujmê tu diyê hind nîne hindî mesarîfê wî kirî. Bîte 20 tişt sedê ji wî kujmê te gotî 20 wereqa. Bele. Zor can. Hêvî dikeyn. Mamosta kak Barzan bêjîtin divêtin perlemanê yasa bû. Em bêjîn karê kirêkarî bi derkevît ev rûke bêjît perleman îne axir dê çi yasayek hebît dê çawa kar pê birêve çîtin perleman hebû jî ez dê bêjime cenabê te heker yasa derkev jî bîtin madem halê me ve ve heft heşt heyve perleman îne axir berî hingî çend xolêt perlemanî borîn û ew çend bo perleman hey û endam perleman ve û heta dîmayê yanî xeletî li va çend heyva yan jî her eslan kar bo xweşkirina jiyana kirêkarî bi duristahî bi duristahî nehatiye kirin. Destpêkê nisbet yasaya parlemanî, yasaya ya heye mesela, yasa me kar pê dikir yasa 1987 ye. Belê. Fe parleman berî ev kêşe jî bête tê de ev yasa hebû me kar pê dikir. Belam vê gavê fi'len em bi xwe jî diketîne di kêşekê de çimkî li 2015 yasakarî ya Iraqê jimare 37 a derketî. Belê. Û li vê li Kurdistanê an parleman an hikûmet an parleman pesend kir yasayekî an hikûmet hinde rênmaya bêje ku dê kar vê yasayê tê kirin em xwe jî di feraxekê de yasa ku dê karê bi wê kîn an bi wê kîn em heta vê gavê karê bi yasa jimare 71 a sala 1987 dikîn çaverê ne hikûmet biryarekê bide ku kar bi yasanî bête kirin. Ma pisyarê tu ya şive çi pisyarek? Belê, ew ya dîv da behsê hindî diketin mamosta. Heqet min nedî ez vê pisyarê cenabê te bikem çunku evê vêtin mirovî balge hebin lê kak Barzanî dibêjîtin ew xwepêşandanên mamosta behs jê diketin ew xwepêşandana xwepêşandanêt hizbî bûn yêt berjewendiya hizbeka diyarîkirî bûn li devera Badînan. Ez nizanim cenabê te dê çi bersiv Nizam hebî. tu çalakiyekê bikî îhtîmale dê gelek riyaza û yasex kine vê çalakiyê. Lê eger te nekiriba de bêjit pa sendîka çi nakit. Û sendîka tu bê cihekê gihandina gazindê ye. Ne cihekê tenfîzî yanî ev rike bi me nîne ez biçime ser projekî û polîsa gel xwe bim tu dê hokî û dê hokî û dê Xwepêşandana hokî. hatiye Ya kirin me bû ew ew yanî gazinda hizbekê bû. nexêr bû encûmenê parêzgehê bû. Encûmenê parêzgehê jî Berjewendiya hizbekê de bû kir hindek kadirêt hizbê bûn hatîne wêrê. Berjewenda texa kirêkara da bû. Hemî kirêkar bûn. Hemî kirêkara daxwaziyêt kirêkara bûn. Ev yek ji wan daxwaziyêt me ev ê di vê gavê me behs kirîn ev yasanî derketî ev sîstemê ji encûmenê wezîran ne derketî. Me yê daxwaz kirîn ku ev tişte bête kirin ev kompaniyê di biyaniyê derdikevin rêkê li van kompaniya bigirin heta mafêt kirêkara desteber dikin şinîka biçin. Xwepêşandan xwepêşandaneka kirêkarî bû, daxwaz daxwazê di kirêkarî bûn. Hewe çawa bangewazî bû berhevkirina wê xwepêşandanê kiribû mamosta? Hewe hindek li dev xwe teklîfe kiribûn yan jî yan jî hewe di ragihandinê de gotibû ku her kirêkarekî bêtin maf heye? Em sendîka Yeketiya Sendîka Kirêkarê di Kurdistanê Leqê Duhokê heft sendîka me me ve girêdayne. Van sendîka herêkê Îhtîmale deh lijne, 20 lijne pêve digirêdayne. Me daxwaza jê kirî em dê xwepêşandanekî kîn pêk ve em hemî û ewan jî ser lijanê di xwe ya belav kirî û yê dihatîn wê rojê biçîne wêrê em xwepêşandanekî bikîn. Zor cane. Ema sebaret kêşa mesele mamosteyê got neşên çi bikin bo kirêkara. Mişkil dengê wî bi diristî Belê gotî neşên çi bikin gotî mamosta ev rûka neşên çi gorîna jiyana kirêkarê. Ger rêza min bo boçûna mamostayê belam şên bijim heta heta nêzîkî 200 kirêkara kêşê wan li dadgehê me yê têkilayî kirin. Me sendîkayê. Em dê hîne ve ser kêşê dadgehê ka ev çi kêşe ne bo kirêkarî peyda dibin belê mamosta li dadgehê bes piştî em kak Ferhadî werdigirîn. Kak Ferhad êvar baş. Belê. Kak Ferhad kerem ke. Belê ez Ferhad im. Ez nizam dengê kak ev rûke deng gelekê lawaz e. Êvar baş ber memnûn bira. Alê ya. Serçavê min kerem ke bira. Ez cejna kirêkara li hemî kirêkara pîroz dikim. Zor zor supas bo te. Kerem ke kak Ferhad. Kak Ferhad, heker tu dengê televizyona xwe kêm key û berdewam bît axiftinê di xwe de. Bila ser. Belê. Belê Seyda. Belê kak Ferhad, fermû bira. Sebaret babetê we. Belê. Em xwe em kirêkar em xwe em xwe heqê xwe nizanîn. Belê. Alo. Belê belê kerem ke berdewam be kak Ferhad. Ew çi heqê hîn nezanin? Seyda bo nimûne em SMC ku bi daxê meşhûr kir ew berpirsê sendîka xwe hate defne li em kurd kirin jêr ve li bin daxê xwe ve sîka me sîka feqî. Belê. Teme got teme bi xwe elca çekin niqaba hewê. Evê niqabê bi xwe çêkin. Belê. Wexta xwe tine kir bet emelekê we bit an meselan îkşa fetek bî îkşa neşê şo kir. Wê roj ev tavê xwe tîne we. Belê. Ev 200 mirov bî jor re 200 mirov bî. Wan du sala ev ev neçûne hewî çênekirin. Vêca ma heke ma ma sendîkayê bikin hewiya çênekin. Belê. Wanê bila fêm nede ma ne. Rast e. Û ya dîtir sebaret em têr ve û meşhur kir. Her du sê sala ka êdî bi eqda me nîv bi ca xudanê xudanê mir kir. Belê. Heke bi xêra heke bi xêra sendîkayê neba bi xêra sendîkayê neba. Belê. Heke bi xêra sendîkayê neba xudanê milkî heyv her her salê nîv kirba wesa pir zêde bi dixat. Bes em gelek sipasiya sendîkayê dikîn rastiya wan bo me gelek e û rolê wan di dest e û em çavê wan maçî dikîn bes em xwe em heqê xwe nizanîn em pêgiriyê bi axmêt wan nakîn û ez dest xweşiyê li we dikim û sipasiya we Zor dikim zor gelek memnûn. spas bo te kak Ferhad. Mamosta em dê bersiva hevala deyn lê piştî em ê çîne vê navberê û dê vegerine ve bo timamiya bernameyê. Gel me bin bîneran piştî vê navberê dê timamiyê deyne bernameyê. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem ji ber ku baştirîn cor EBC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Vegerane ve bo timamiyê. Mamosta ez dê her bînim ser pisyara kak Barzanî heqet min vêtin ez ser vê xalê gelek rawestim. Kabra mamosta ye, kabra polîs e, kabra xwedan kar e, kabra îlamî ye, yê nizanim çi ye. Zanî evroke şêlanek heye her êkî ji me yê sê çar kareka diket ekî tu dibêjîye min manê jiyana te yê welê kirî ku tu karekî dibikê ez dibêjime te rast e. Bes hindek mirova heqîqet vêtin wextî ku karekî biken tiştek pê vebî diruşmek pê vebî mirov zanît eve kî ye. Şofêrê teksiyê dibînî evroke vê gavê şofêrê teksîye gaveka dî mamosta ye. Êkî dibînî polîs e gavekê ser cadê gaveka yê dibînî şofêrê teksîye heta dî mayê karekî diketin. Baş e kî dê rêgiriyê lê ket yan jî her eslen maf heye sendîkayê ku tedaxulê di vî karî de biketin eva kesa destnîşan ket zanît hinde şofêrên teksiyê me hene zanît hinde şofêrên pasê hene hinde şofêrên pîkema barhelgira karî me hene û heta dî mayê. Bi nisbet rêgiriyê li van kesan mesela vê şofêrê teksiyê dike divêt îcaza umûmî hebe. Îcaza umûmî kî didê hikûmet Min îcaza umûmî heye ez şêm rojnamevan bim vêga vê wekî nimûne bijim û şofêriyê teksiyê jî bikim. Bes ev e maf xwarina hindekê dî ye. Îcaza umûmî kî didê hikûmet didê ne sendîka didê. Li vêrê em jî gelek ji daxwaziyê me ya kirî me ya ji wezaret daxilî kirî ku biryarekê derbêxit hêzê di nav xwe mesela îcaza umûmî nehêlit karê şofêriya teksiyê bikin. Bes mamostaya mesele nasnamayê ketiya mamostaya heyî tê tê varê çêt mesele karê teksiyê dikit. Tu neşê biçî biye rêgir bijî xelkî mesele were çina bi tu vî şolê bikî. Dibêjte te ez kirêdar im mesele maşê min sê heyva carekê têt kirêya min hinde ye maşê min têra min nakit. Boçî nasnam tiştek nabît Yehosa mamosta bi camê torombêla teksî ve bît wênê şofêrê teksiyê jimara şofêrê teksiyê ya torombêlê jimara têlefona wî Cilkeyekî taybet li ber bît xwe bila mamosta jî bît bes wextê tu tê teksiyê de tê tu wisa yê rêk û pêk bî. Xwe hizir di vê çendê de hatiye kirin. Tiştekî wisa bi danin her şofêrekî teksiyê bi ser me ve bêt mesela bo kartekê çêkî jimara wî, telefona wî, wênê wî. Heta eger yekî tiştekî xwe la siyarê de mesela ne ji ber tiştekê dî bit. Yekî tiştekî xwe la siyara wî de tu diyar kî yê xetê nav xwe kar diket, yê xetê ji derve kar diket. Ev neferê siyar be bizanit ev e ya ji derve ye an ya nav xwe ye. Kar tête kirin, tiştek li vêrê bête kirin bo vê çendê. Bes hêşto timam nebîye ser vê çendê. Ema rêgiriyê tu lê bigirî tu neşî lê bigirî. Bes sebaret pisyara biraderê dî mesele. Dê bersiva wî deyn. Dê kak Serkeftî wergirîn ji peywendiya û dê bersiva wî deyn. Kak Serkeft êvar baş. Bira êvar baş. Serçavên min bira kerem ke. Bira sebaret cejna diya ve kirêkara ez xwe dibînim ji zererê detir tiştekî dîtirê nîne. Belê. Bêje wekî çawa vê gavkê ez xwe kirêkir me nikê şûliya dineve. Eger ez sebr bikim neçûba me şûlî bawer bike yanî neşam êvarî şîvê dikirim. Yanî bo şîvê ha. Vêca ev cejna rastî bes bo zengîna ne wewdiya ne û eger zererê detir tiştekî dî negihî ne xelkî. Ev eger daire belge xir ezîz dibîne û bo wî fikrê ne xem e, bes bo feqîr û rastî xemeke gelek a mezin e. Û spas bo we û bo bernameyê. Spas spas bo te kak Serkeft. Belê mamosta ev heme behsê kak Ferhadî heqet destxweşî li hewe kir ku karê hewe karekî pîroz e û heker hîn nebane behsê karê xwe kir ku biyaba tişiya xwedanê milkî xedirê lê biketin. Kak Serkeft jî gazinda wî gazinda ka em bêjin ya ji dilê wî ye ku bêjtin heke rojekê neçime karî jiyan me nîne tenê bêjtin hindek tişt bû hindekane û feqîrên wekî me jî bêt rojane biçine karî. Mamosta ez dê behsê me behsê şofêrên teksiyê kir bes em dê behsê wan kesa keyin ewên ku cenabê te vê gavê berî vê gavê behs kirî ku kêşe hebûyne dadgehê ev kêşe çareser kirine û heta dîmayê. Ew çi kêşe ne li ser kirêkarî çêdibin heta dadgeh bête di nav de û hîn pê rabin bo harîkarîkirinê û lêksafîkirinê. Yanî berê ez dest bavime wan kêşa mesele kêşa serekî çi daye wextê kêşek bo kirêkarî çêdibit ew xwe çita mala xwe mesele neyê daxwaz kir tu sendîka mesele tu nizanî te hududê 20 hezara sed hezara Kirêkar li sînorê parêzgeha Dihokê kar kirêkar wisa hizir ket ku kesekî bê desthilat e. Xeletiyek bo kirêkarî bi xwe dizivirit vêt ew bê daxwaza mafê xwe biket. Zorbey evê hatîne def me daxwaza mafê xwe kirî sê çar corek in an ew ê li cihekî kar dikir xudankariyê derê xistî bê mesela berçavkirina rêçarêt yasayî yê derê xistî ji karî û ev xedre li kirêkarî bête kirin yê hatî daxwaz kirî. Corekê dî yê daxwaziyê ew e meseleyê li cihekî kar kirî û nehatiye desteberkirin û ew projeyê desteber kiriye, kirêka xudankarî ew desteber nekiriye yê hatî daxwaz kirî û corekê dî yê kêşa jî ev e pitirê berbelav bûyî vê domahiyê piştî ev qeyrane peyda bûyî mesele parê di kirêkarî nedaynî û li vêrê her kirêkarekî hatiye def me. Me daxwaza ji xudankarî kiriye, me digerî niştî me peywendiya pê kirî. Ya ji sendîkayê hatî, çi pirêka li jina sendîkî be, çi sendîka be, çi yeketiya sendîka a be, bi zava kirî kêşa wî çareser bikit. Her demekê gehişte radekê mesele kêşe bi me çareser nebû. Bi gavê em ê ên bijardê dîne kirêkarî bijinê bira ev e kêşa te me gihande vê merhelê û li vêrê xudan nayête ser çi rêka mesele te divêt de bi te bikîne skale li dadgehê. Tu fişî tu dê dest berdar bî. Wê gavê kirêkar dê çi te ver bêjit ez şikayetê lê nakim. Li vêrê ne guneha sendîkayê ye. Û haletê heye heta me yegahandiye dadgehê û li dadgehê îhtîmale ya geş tê qonaxê domahiyê ku biryar bi derkevit berjewendiya kirêkarî de mesela yekî hinde pareyê daye kirêkarî hatî got ez tenazilê ji dawa xwe bikim. Ji her kirêkarekî hat bi te def me, me derokêt xwe lê negirtîne, me daxwaziya wî ya gihandî, me bi zava kirî çareser Her kirêkarekî hat bît, çi yê tomarkirî bît yan jî yê netomarkirî bît, endam bît yan xêrî endam. Yê endam nebît vê dibe bi te endam da tu bişî bo vî karî rabî. Heker kêşe bû çê bû şinî hat gotî ez ev ez bûme endam û ez xudanê vê kêşê me. Vê dibe dibe bi te endam. Dê heman dîfa lê hête kirin. Bes heker endamê te be di berî hingê îhtîmalê li cihekî karî şol dike te li jinê a li wêrê heyî dê kêşa wî zêtir gehte te. Îhtîmale kirêkar bi xwe şem kit an wê cir'etê nadite xwe an wî heqî nadite xwe bêt tu dê zîtir pê hesî dê çî ta hana wî çî. Zor can. Em dê babê Reyanî dîmahîk peywendî wergirîn û dê vegerîne ve. Babê Reyanî êvar baş. Bira deng baş. Baştir ser serê min. Dişim pişikdar dikem. Pişikdarî ser çava. Fermo. Bira pêşekî bi xêrandina mamostayê dikem. Zor zor supas. Kerem ke. Pişekî min rexneya heyî. Ser çavên min. Pêşê pêşê min jî ez sebebê teksiyê be. Belê. Tu şofêrê teksiyê? Belê. Belê. Başa mamosta yanî bes sayqê teksiyê an mesela hêkî heye du şofêr yanî mesela hêl ve ve dîn mîna 20 sayqê teksiyê ve. Belê. Mesela ji gavê muhandis jî muhandis heye dewama xwe kir dê tişte mektebê. An kabirayekî dî dikê şolakî dî ke dî tişte ber dikana dî. Belê. Bavê Reyanî. Tu bes şofêrê ya teksiyê bi tenê dike yan tu karekî dijî? Ne ez muwazif im jî. Muwazif î. Ez muhafizim, dest hatibê min yekê me. Ez mecbûr im ez piştî dewamê çûme şixulekî Tirkî jî bikim. Zor ciwan. Heger bi gava ratibê min têra min kir ba. Got baba şofêra teksiyê bike jî min nediya. Belê. Bes tu digel hindê înî babê reyanî wextê tu şofêriya teksiyê bikey xelk bizanîtin ku eve şofêrê teksî ye muwazif serçava ew dema te heta îranî. Tu wextê tu şofêrê teksiyê bî rêk û pêk navê te bi camê ve bît wêneyekê te pê ve bîtin madem vê gavê jiyana wisa em dê vê çawa vê karî keyn. Ez ez vê sedê sed li gel me. Ez vê sedê sed li gel me. Bes wextê meselen ratibê min ez muwazif im hedekî ratibê min vê teqdîra hindê diket ez bi wî ratibî bijîm. Me destê xwe nedem bo çi tiştê dî. Em jî Lê wextê rat ha? Em jî her we dibêjîn yanî wextê ekîd ser te jî giran e wextê ku tu du kara bikey baş e dê spêdê çiye wêrê mamosta jî we dibêjît yanî tu yê wastiyayî. Bes eke tu dewamekê bi tenê bikey ekîd tu dê mirtahtir bî nefsî tu dê mirtahtir bî. Bes sohbeta me hemî ew e. Sohbeta me hemî ew e heker xwe endazyar bît heker nojdar bît heker kî bît wextê şofêriya teksiyê diket cil û bergek ber bît navê wî bi wêrê ve bît jimara turimbêlê jimara mobayla wî cihê wî xetê wî yê karî pê ve bît û heta dîmayê yanî rêk û pêkiyek bikevîte di bajêrî de ne hema her êkê wekî me rabû ve hema şofêr bît. بس مفروض من ew jî wan hedek hebî. Bes daxilî dihokî de 16,000 teksî heye. Zor can, zor zor supas bo te. Mamosta ez memnûnê te me. Ez tenê dê li vê rê behsê xalê kem û çime babetekî dî herê girêdayî kirêkara ve. Wextê ku hikûmetê biryar day ku hindek em bêjîn daşkandin bikevine ser tişta dibît zorbeya wa li feqîrî girt heqîqet. Feqîrî jî êkê ji xwe şofêrê teksî bû. Gelek ciha gotê du hezara bîn newbe. Heker hindek projê diyên mezin belku her kesê behs jê nekir û yan kes nêzîk jî nebû hîç daşkandin jî nekire tê de. Boçî hemiya mane patka şofêrê teksiyê ve û hewe çi berevanî bi şofêrê teksiyê kir wî demî? Xwe ez jî digel te me û destxweşiyê li kak Babê Reyanê jî dikim. Ez jî digel ev daxwaziya wî me mesela gazendayî me heker moçê wî têra wî biket ew naye Ew xwe şofêriya teksiyê naket. Bes wextê biket jî Viya bî bin va merca ve bî. Ew mawê may mesele ji rojê divêt bêhn vedanekî wergirin nav eyalê xwe. Da roja paş te bi diristî bişte ser karekî. Ji ber ku têra nakit hel û mercê jiyanê yê welê kirî neçar bî xelk xek xer qesd bikite vê çendê. Li vê rê ez me daxwast kir û ji hikûmetê mesele rêjekê diyar kit evê muçê wî hinde bid mesele tu bizanî ev muçe textiya mesarîfêt wî bikit. Taybet li hinde ciha muçê wan gelet berz in. Û dê mesele teksiya hey. Ev vê rêjê mesele heke tu rêkê lê bigirî nehêlî wî karî biket. Dê delîve bûyê dîtir jî ve bit û îhtîmale îzdîhame jî çênabit û dê baştir bit bo hemiya bo şofêrê dê jî. Sebaret ew ê em bêjîn biryara hikûmetê ku kêmkirina bihayê hatinûçûna trombêla teksî. Sebaret bihayê Îtîfaqê hatiye kirin mesele her û kombûna hatiye kirin encûmenê parêzgehê nênerêt sendîkayê digel bûn nênerêt şofêra bi xwe digel dabûn û wan ev biryara da ku wez'ê piçekê xirab bû mesele pişikdariyek ji wan jî harîkariya xelkekî bikin vê qeyrana darayî ya alem tê de teksî dê qeyrana darayî Nexêr şofêrî jî vêya mesele pişikdariya miletê xwe bikir. Mesele bînin miletê wî yê di vê qeyranê de ew jî yê harîkar Hewe navê hindek kesê dî neda ku vêtin ew pişikdariyê di vê qeyranê de bikin boçî dê ez vêrê dê dîfaa heqet li şofêrê teksiyê kem meselen ew gazindê dikin gele care yanî boçî dê şofêrê teksiyê du hezara bike ser wî 2000 boçî hindek projeyên mezintir Xwe hîç biryarek nayê te dan heke nînerê wan li wêrê nebin. Sile nînerê wan xwe li wêrê û em ji gel hede erda pêgiriya pê hatiye kirin. Dest xweşî li wan kî newêt pêgirî pê kirîn û daxwazê dikî nevê pê nekirî jî pê biket. Bes wan jî viya ye pişikdariyê di vê çendê de bikin harîkar bin gel xelkê xwe vî buhay kêmtir lê bikin. Zor can e. Mamoste em dê li vêrê heyne ser kirêkarê hatina kirêkarê biyanî û kêmkirina karî delîva karî beramber kirêkarê navxweyî. Gazinde tête kirin ku kirêkarê biyanî Ev rûke gelek kevtiye di bajêrê Dihokê de. Bîtin, wextekê, hewe jî gazinde kiriba ku kirêkarê navxwe hemî karan naket. Nimûne, paqijkirina nexweşxanê yan ya cadeyan ya her cihekê dî. Bes, ev rûke têgihiştin bedil bûye. Rewş û em bêjin deriva jiyana mirovî jî wek kiriye ku mirov gelek kara biketin heta pêwjît. Ez bawerê me vê gavê gelek nav li dev cenabê hewe jî hene bo yekê ku li nexweşxana kar ken û rolê paqijkerî jî rabin. Hewe çi kiriye hember kêmkirina kirêkarê biyanî, danana kirêkarê navxweyî? Ho kirêkarê biyanî kêşeka mezin e. Tu bê sehkê kirêkarê biyanî li dev meşhûr dikit, sê çar corekê di kirêkarê biyaniyê de. Yek ji wan gelek ji helûmercê siyasî mesela welatê ştî Sûriyeyê aware bûyî ne vêrê tê li vêrê kar dikit. Du li welatê ştî Îranê û Tirkî mesela li berî nike wez'ê iqtisadî yê herêmê ye baş bû, bizaveka aborî ya baş tê de hebû, qesta vêrê ya kirî. Te corê siyê kirêkarê biyanî hey evê resmî tê bi rêka dewletê. Evan her du corê dîn heta tu zanî kengî hat, kîrê ra hat, ne çawa hat. Tu neşî kontrol Û zarar jî kire ser kirêkarê navxweyî çimku bihayê wî vê dê kar ket yanî ew bihayê ku Kirêkarê dî dimînit evê bi şêwekê fermî tê daxilî Kurdistanê dibe to Kompaniye tînit. Vê hebe to kompaniye tînit. Ew kompaniye heker bêt daxwazê bikir mesela dê hinde kirêkar ayînit. Berî dest bi karê xwe bikir dê daxwazekê dê te rêveberiya karî ku min bo filan cihî pêtivî bi hinde kirêkara me Jiyê wan navbeyna hindê bit, meseleyê nêr bit an ê mê bit, corê şolê wî ev e ye, mûçê wî hinde ye, demjimêrê di karî hinde ne û van ewî de rêveberiya karê dê rabit, kitabekê ji wê dite me, Sendîka Kirêkara, dîsanekê dê belav kir ser dezgehê di ragihandinê. Bo min dê deh roja mesele, heger kirêkarek hat û got ez dê vî karî kim, wê gavê em dê navê wî kirêkarî dîne dayira karî, an heger çû dayira karî ew dê navê wî dite wê kompaniyê. Lê wî wî kirêkarî li wê rê dite karî. Welam heger çi kirêkar nehatin, amade nebû mesela bi wî ku ji me wê wan demjimêr de karî kar bikin, bi wî kirêya bo diyar kirî. Wê gavê neçare dê biştî mesela tu wê azadî bi xwe kirêkarî ji derve bî. Ev rûkev ê gavê li bajêrê Duhokê peyda bûne ku vêtin vî karî bikin evê ku me kirêkarê biyanî bo înayê kar kirin, nimûne nexweşxana, paqijkirina nexweşxana. Peyda bûye ew rêje? Bihar ke rêjeka kêm mesela guherîna ketiye tê de, berî nike gelek gelek kêm dihatin. Vê gavê piçekî ew dîtir e. Her kesekê bête def me jî daxwaz kir bir mesela me navê wî yê de rêveberiya karî û her demê ragihandinek ji vanê mesela îlanek bo me têt em jî de navê wê dîne wêrê ew dine wê kompaniyê de wê kirê karî lê Zor can e. Mamoste em dihîne ser taxê pêşesazî. Wekû ku em ê dibêjînê sînaa torombêla. Gelek cara kêşe û harîşe û dengê em bêjîn wa taxê pêşesazî têtin li nava Duhokê de bûye yekê ku xedreya lê hatiye kirin. Hindek kes in xwedanê di milkî ne, ev milkeyê de kirê belku ev e sîh sal e kesekê wekî me yê di wêrê de fîter e. Xwedanê milkî parça zeviyê ya wergirtî û ya ava kirî û yan ya firotî û çend dest dayê çûyî. Ew ê di wêrê ve hîç tiştek wernegirtiye û sibahê yan duzba her roj gotinek bo tête gotin ku dê şeferê deyne vêrê û dê rast keyn û hîn dê derkevin em bêjîn kirêdarê her berî sîh sala û heta vê gavê hîn kirêdar. Ev e çi tiştek e? Ev e mafê kê tête xwarin? Yan jî ev e heqiyeke xwedanê milkî bi tenê dê wergirît? Ew ê henê xwedanê karî ew kirêdar e, ev e ne milkê wî ye. Çinku belku berî çend roja jî ez bawerê me ev Kêşe û arîşe hebû, heta xwepîşandan jî sebaret vê çendê hebû. Ez vê pişesaziyê yekem tişt mesele tu bê Duhok piştî ev avar pasaj jî çêkirî dergehekî serekî ye mesele ew rêk her geştiyarek kesekê ji bajarekê dî bêt wê rêkê re daxilî Duhokê bit. Wextê tu bêyî daxilî her bajarekî bî û biçî mesele ew qed û pirtê seyara û ya de'mî ye ya qulupî ye îhtîmal e dîmeneke nerehetiyekê li devî kesî peyda dikit ji berî nike Hikmetê hizir di vê çendê de kirî mesele vêrê rakin. Kujmekê pareyê li 2012 hat bo tehdîdkirin ku mesele bo texsîs kin pîşesaziyeke modrên li hewşkê ava kin. Û yek ji wan bit modrêntirîn pîşesazî li Iraqê. Belê. Bes cihê daxê ye li 2014 ev ezma malî hate tê de û birîna budçê ji layê Bexda ve ev proje ma rawestiyay. Vê gavê jî behsî hey mesele dê vêyan ji vêrê rakin me kişeka serekî ya hey mesele di rakin binekîrê du cihê destnîşan kirîne pişt pêşangeha li Aloko. Ve li vêrê ev cihê hey mesaheta hey li pişt pêşangeha têra wan mirova xira nakit rakî bêye wêrê. Û tu bîye Aloko jî mesele kêşe dirist bid vê gavê di navbeyna yekê hey girêbesta hey ya Erdî digel belediyê û her dîsa bi xwe jî kar dikit li wêrê. Û tê hey mesele wekî cenabê te fermoy yê hey girêbesta hey digel belediyê bes ew kar nakit. Dikana xwe ya daye bi kirê. Fe li vêrê alozî dê peyda dibin. Û tu bêyî ferza van mirova xirab kî heta tu safê dikî bîye wêra he yanî dem pê divêt. Ta radekê digeştîne tîfaqeka nîhayî mesele. Hindeka li vêrê bo destnîşan kin li nizarkê pişt pêşangeha. Ev li vêrê bit dê misatehe bit, eqdê wî girêbesta wî dike li belediyê bit, şarewaniyê. Her demê şarewanî hew cihê cihê xwe bo mesele dê rakit dê jê wergirit. Û li cihê he bo destnîşan kirî li aloka rexê rojavay li vêrê parçe bo bête diyarkirin ka mesele wî li vêrê çend hebûye, hind li vêrê an jî pitir mesaheta wê ku bi şertî ji wê kêmtir nebit ya li vêrê. Û li wêrê dê bo wî bit. Heta ev kare rabin mesela ev karekî gelekî mezin e. Tu zanî parekî mezin pê divê. Tu vê lê dirist kî, tu wê rehet dirist kî, tu cadê biyê, tu avê biyê, tu karebê biyê, heta tu radikî. Ev babetê maye û berdewamî kar ser tê te kirin ez bar nakim. Zor can ev ê kar pê did. Bes mamosta xala cenabê te gotî yanî ew cihê li vêrê hey an hindî wî yanî ji wî kêmtir nebêt yan hindî wî dê bo te çêkirin. Vêrê gelek em bêjîn Her we hatiye çêkirin yanî kesek heye belku hindî du cara hindî vê mêzê bîtin yê kelûpelê turimpêla tê de tête firotin. Û me divê tiştekê modrên çêbî. Çawa em dî careka dî du cara hindî vê li cihekê modrên deynê û dikaneka dî 10 cara hindî vêrê jî bîtin em dê wî deynê wî. Çimku hindek hene heta li vêrê belku wekî korepana yê digirtîn cihê wî ye. Xwe li vêrê şilayê niqabê jî ve cerdeka hatiye kirin ka çend mirov fêrê ne herêkî çend erdî ve ye mesaheta wêrê çend e mesele şilayê rêveberiya textîtê ya hatiye kirin textît umranî dîsa şarewaniyê û dê hewl din mesele wextê ji vêrê rabit bişte wêra he bi şiklî bit neştî vêrê mesele li vêrê gele ca tu dê çi erdekî jordanî ye şareê teng e cihê du seyaratê danakir mesele ew Pişesaziyek dê sara xwe bite de fîterekî rastî ne dê bo çêkit. Îhtîmala mecal nîne yekî dît ber rab çite fir'ê dîtir. Hewl din ev kêmasiyê li vêrê hên xirê rexê dî nehêlin. Zor can. Mamosta ez dê tinê dîmahîk pisyara li cenabê te kem ew jî gazinda gelek ji em bijîn cada bajêrê Dihukê ew jî ew e ku boçî meydank sê cara hate veguhastin lê her sê cara şînwarên xwe yên hêlay nimûna nîva bazarî vederê panorama azadî Eva vê gavê li vê dîmayê ku hatî li ser taxê pêşangeha de avahiyek bo hatiye çêkirin. Yanî tu bigehe trafîka em bêjîn ya fermandê û heta tu digehiye wêrê tu dê rojane em bêjîn kirêkara bînî. Heger tu di nava bazarî de beyî cada nîva bazarê tu dê bînî. Were vederê panoramayê cihekek wê xelkek bi xwe çîte wêrê em bêjîn roja xwe birîntin û navgiyayekê can û heta dîmayê dê kirêkara bînî. Bo çî li her sê ciha man, bo çî hîn neşiyan kontrolê ser bikin ku hemiya li êk cih kom kin. Kem li Sîkê bûn, cihek bû li nik panorama hate dîtin. Li wêrê ava kiribû ku hemî bişine wêrê û ew nivîsîngehê mewadî jê li wêrê bûn yê nêzîkî êk bû. Lan piştî Partiya Azadî hatiye çêkirin, mesela dîmanekî cantir da, rewşeka cantir da wê deverê û ew kirêkar berbelav bûn ser wê cadê mesela cih ne guncayî dît. Li wî demî li serê cada em ê dibêjin vêka vê cada meydanka eynî yê. Cihekî diristkiriyê li wêrê hey. Metbexe mesele hemama tê ve, ava tê ve, cihê bêhn vedanê yê tê ve. Ev ciheyê bo dest nîşan kiriye. Her kirêkarekê bişte wêrê ew cihê wî ye. Bes mîn tête ser cadê boçî tête ser cadê. Îhtîmala kirêkar hizir dikit heke li wêrê bi dizîtir Bes boçî di her du cihê dî xilas nebû mamosta. Ya fere yanî hikûmet nehêlit kirêkar li wêrê birastit. Ya fertir ew e xwedankar wextê sewcê kirêkarekî dibit bişite wê nivîsîngehê û ji wê nivîsîngehê kirêkarî bit dê bo wî jî mirtahtir bit, xweştir bit, dê bo kirêkarê jî baştir bit şîna tu bê ser cadê birînê xwarê mesele ger rêzê me bo wana saetekê du saeta li wêrê Rastî ji pêr ve an rînştiyê westiyayê vê re dî cihekê guncaytir e, cihekê ewî dîtir e. Û ser kirêkarê bi xwe jî dimînit mefroze biçit. Yanî ez bijime te xudankar û kirêkar û hikmet her sê dikim terxemit vê çendê de. Zor can. Mamosta babetên berev dîmahîkê ve çû heke cenabê te peyveka dîmahîkê bî tu şêy kerem key. Min dubare ez pîrozbahiyê li hemî kirêkarêt Kurdistanê û cîhanê dikim û hêvîdar im ev roje bibite palderek bo xweşkirina, xweşgezarkirina jiyana kirêkara. Û daxwazê dikim hemî kirêkar xwe desteber kin. Da her kesekî mesela Xwedê neke tûşî miqederekî bû, rîdanekê bû, mafê wî neyête berzekirin. Heke Xwedê neke di giyanê xwe ji dest da, mafê xêzana wî, paşmayet wî neyête berzekirin. Hêvîdar im hemî xwe desteber kin û spas bi we jî bo. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas bi te jî. Belê bînerên hêja û xweş TV zor zor spas bi hewe ku hîn bîner bûn heta vê gavê digel me, heta muhîn û careka dî û xelekeka dî ya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.